Di hevdemê li votevgera serkirdatiya Tirkiya beref Rûsya ve di derbarê encamdana operasyona leşkerî li ser Rojhilatê Çemêferatê nexşeriya rêvebirina devera Minbij zelal dibe. Li gorî Rojnameya Qudsil Erebî, nehêniyên danûstandinên Tirkî Rûsî di derbarê devera Minbij de bilav kiriye ku rast e Donald Trump, serokê Amerîka ji Tirkiya re gotiye ku Sûriya bûte ye, lêbelê Tirkiya tu gavan bê ku şêwermendiyê û hemahengiyê lêgel Rûsyê bike naavêje. Li gorî rojnameyê tevî ku Minbij dikeve Rojavayê Feratê, lêbelê xala serekeya ji bo lihevkirina Tirkî Rûsî di çarçoveya hevpeymana Asîtana û Sûdşî de ye. Tirkiya ji Rûsya xwestiye ku tevahiya çekdarên bi ser peyedê ve ji bajarê Minbij were derketin. Her wiha rêveberiyeke ku nûneratiya Tirkiya dike serpereştiyê li ser Minbij bike ta ku tevahiya çekdarên bi ser peyedê ve ji deverê vekişe. Rojnameya Qudsil Erebî bendine rêkeftinê bilav kirine. Ew bend jî ev in: yek, çekdarên Qesedê bi tevahiya çekên xwe yên leşkerî ve wê ji Minbij vekişin. Çekdarên rejîma Esed wê 3 kîlometran li başûrê Minbij rawestin bê ku derbas bibin. Hêzên Tirkiyê wê 3 kîlometran ji aliyê bakurê Minbij ve rawestin bê ku derbas bibe. Tirkiya wê lîstekî bi navê çekdarên PYD û PKK yên ku li Minbijin wê pêşkêş bike û divê tevahiya wan çekdaran ji bajêr vekişin. Paşre, komîtek hevbeş ji aliyê Tirkiye û çekdarên bi ser opozisyona Sûrî ve wê derbasî deverê bibin û tekeziyê li ser derketina çekdarên PYD û PKK bikin. Rêveberiyên xizmetguzariyê wê werin ektîv kirin. Rejîma Esed wê kontrola rêya sereket navbera Heleb û Minbij de bike. Rûsya û Tirkiya wê serpereştiya rêkeftinê bikin.